Belê guhdarê me koşeya me yê dirêzê de koşeya bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê. Seyran ka çi bûyer îro bi te hene? Belê neda nûçeyên mir hene zî ana ke ji we re bêjim. Ya yekemîn jê dibêje dizek di gulskê evê rokê dizîn ji seyarekê wiha yê wiya ji kaxita bin tune bûya ya nesîb. Seyran qey ew kaxet ribihî bû yan jî ne? Ne dewsana zê ji te guhdara re bêjim. Di do hevjînê hev zilam ku jina wî ya ji bajarê Seattle yê Amerîkî dibêjin got dizek hat seyara me di gulskê evê rokê jê dizîn û hayê wana jê tune bû got kaxetek di bin de heye a ya nesîb e bi xwe hayê wa jî jê tune bû got ev kaxeta hanê bi melyon dolarî ribihî. Ev her du kana dibêjin li gorî ajansa UP dibêjin ku nexwazin navê xwe jî bêjin dibê hayê me jî jê tune bû ku ev kaxet rebihî ji ber ku me dixwest cayîza mezin yan diyariya mezin em bi birebihin ji ber me dî ku ne ew bû me jî nema guh dayê lê ew bi xwe derketibû milyon dolarek rebihî bû. Seyran îza a wa milyon dolar nexwe a cayîza we got bêjin a mezin çi qas e. Lê ana ji dej me pêya Neda dibêje ev kaxeta han dibin wan her du gulzka mabû sê meha sax bêy go lê biner ne wana ji bîra kiribû lê biner lê bi xêra vî dizî dîtin ev kaxetaya dîtin û çûn li jimara wê ya kidîn jê go evaya bi milyon dolarî rebihiye û ew gulzkê ku birbûn nedigiya 100 dolarî. Ev her du kana anha kê dibêjin em gavin ji xwe danîne û ana te xetitandin ku ji xwe ana herin Parîs û Ayslenda vê salê. Bera dezînak nedare jî bikirin û êlê ne li erdê xistin. Xwedê bi vî dizî jî de. Nûçeyeke dijî bi merheyê guhdarê me dibêjin pîrek Nêmsawî milyon milyon euro diqetîne ji bona kê negihê zarokê wê ye. Ev pîra Nêmsawî 85 salî bû ew tiştê li cem hebûn çi perê li cem hebûn çi şêkatê bengê bûn giş qetandin neda ji ber ku piştî wêya ew zarokê wê na û hefadê wê wek bêjin neviyê wê ya ew birin dar misinîn piştî wêya bi du roja wêya çîkê xwe kişa diqetîn û bi dû didimri jî. Di ew perê ku qetandibûn 950 hezar euro yanî digiyan milyon hezar euro ew dibêje ji qehra zarê xwe re ji ber ku ew vê taliyê yanî ew avêtine dar el musinîn û ê mudeî am dibêje ev çîka wê ya ne curmek ev qetandina wê ya û em tu wê ya ser nahesibînin tu ya ser tune got wê ya ser vê yekê bihesibînin û beng jî dibêje her wiha dibê ku zarê wê ya karibin van kaxeta bidin hev min karin ji wana re biguherin bi ê bira. Yanî pere ji kêr man seyran wilo? Yanî hîna derfeta zarê wê ya heye ku herin perê xwe bibedilînin û pîrê qesirî. Nûçeyeke a sisiya jî bi me re dibêje milyardêrek Pakistanî hevjîna xwe berdide ji ber ku kûçik ji nehiştin kûçikê wî ya di oda razanê dimînin. Ev zilamê Pakistanî neda naviya Imran Xan ew siyasiyek mezin li Pakistan ew 60 salî ye. Hevjîna xwe berda ew qehra xwe gişt tê derxist ew ya 41 salî ye û ew bêjera qenata BBC ya rewşa siqayê navê wê ya Rîham e. Ew ya berda ji ber ku nedihişt kûçik têkevin odeya razanê de wela heq pêr hebû. Çawa ev berdana han çêbû neda di riya nameyekê de dema ku ewaya diçû ji Pakistan diçû Birmingham ya Brîtaniya wê çûbaya qenata xwe BBC xuyayê ew nameyekê jêr dişîne û bi erebî bi zimanê erebî jêr datînin tî taliq taliq taliq. Dibêjin berê jî gelek nakokî di navbera wan çêbûbû lê bes qehra xwe di vê yekê derxist û ji ber ku netiştin kûçikê wî ya têkevin oda razanê de. Ev biryara hanê hat piştî deh meha ji zewaca wan a. Dibêjin li gorî Daily Mail ya Brîtanî dibêj rojnameya Daily Mail dibêje ku Rîham gelekî muteselit bû di malê de. Ji bilî van tişta gelek tiştên din jî dikir û du keçikê wê ya ji mêrê wê ya berê jî hebû yê ku ew berê berdabû cenahek sax ji wan hat xistin. Yani evaya bû mêrê diduwa neda û berdida. Nûçeya dawî bi me re guhdarê me dibêjin dê zaroka xwe yê nû wek diyariyekê mirovatî dide. Ya çî wê û mirovatiyê di nav hevdû dima seyran. Tişkî însanî neda bilêk zaroka xwe bide hineka din ji kêf û reza xwe yanî ji ber ku xwe wê ya navê Minyola ye Ewaya piştî ku nas kir seretan di sînga wê de ye û weya nema kar ji niv re bi hemil bibe û zaroka bîne weya ku ez ê ji dêvla te re bi hemil bibim û sê neh meha yanî wê laşê xwe bidê dê û wê zarokekê ji dêvla wê ya re bîne û dû dibidê. Ev jinika hanê wê bida xwe xwe cêwî neda. Ewaya 40 salî ye. Li New York dijî wê bida xwe xwe weya di dema ku sî sî hefteya sihî de bû yanî di siboa a sihî de bû ji hemla xwe berê weya nas kir ku nexweşiya seretan di sînga wê de ye û lê weya hemla xwe berdewam kir û zarokek jêr çêbû weya a ku berî bi seretan bikeve. Lê piştî şeş sala ji dermankirina wê ya bizîşk jê re dibêjin tu nema karî carek din bi hemil bibe lê xwe wê ya dikeve mijar dikeve vî mewdûeyê de û dibê gelkî xwe aciz neke yanî ez karim ji dêvla te bi hemil bibim û ez zaroka xwe jî bidim te ji ber ku dibêje xewna wê ya berê ku malbata wê jî wek ya xwe wê ya bibana çar heb. Xweha wê ya jî 40 salî bi navê Down ew cêwiya wê bû ew jî li nifsa kolanê di hev re dijîn û herkê ev çar bû lê ev ya sê bû wextê ku vêya bidayê wê bana çar bi çara wê ya vê dawiyê ji zarokek jêr anî lê bûn dila û kê wêna û wê ya jî veşartibû ser wê ya ku bê zaroka wê ya keçik ya lawik ji bona jêr bike surprîz. Belê guhdarê me koşeya me nûçeyên ji cîhanê yan jî bûyerên ji cîhanê bi dawî bûm hêvî me we demeke xweş bi me re derbas kiribe.